Ji bo gelê Kurd, peymana Lozanê ya 24 tîrmeha 1923 wekî trajediyeke dîrokî ya mezin tê qebûl kirin. Ji ber ku mafên wan ên herî bingehîn tû nehesibandin, peymana Sêverê betal kir û rê li ber avakirina welatekî ji Kurdan regirt. Peymana Sêverê ya 1920 mafê avakirina dewletekê an herêmeke xweser dabû Kurdan. Lê Lozanê ev maf bi temamî ji holê rakir. Sînorên ku hatine xêzkirin erdnîgarî û civaka Kurd di navbera çar dewletan de Tirkiye, Sûriye, Iraq û Îran parçe kir. Eyşê Şêxo ji bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê ya. Li ser xeta sînorê bi Dirbêsiya Serxetê ya Bakurê Kurdistanê sekiniya. Keça wê li aliyê dinê sînora, di navbera wan de tenê çend gav hene, lê sînorê çêkirî vî mafî nade wan. Ev 10 salin eyşê keça xwe nedîtiye. Hacema ew darê pir qîzam rû gundî. Qizar tepela. Qizrê. Keça de wî gundiye. Wî gundê bidare. Navbera te wê çend metrone? Ne araka gurrê heba mekarî êvarî biçûra sarê me hene. Em êvarî vegeriyane. Karê rê tineye. Berê pîrê me berê dişûn û dihatin Tirkî. Ana rê nemahaw. Nemam kar. Va qîzam wî 10 sal wîre me wê nedî. Me wê nedîtî hîna. Ev sînorê çêkirî malbat, eşîr û gundên Kurdan bi şevê re kirin du parça. Gundek mal aliyê Bakur, zeviyên wan mal li aliyê Rojava. Piştî Lozanê di salên şêstî û hefteyî de taybet di hemwextî projeya Kembera Erebî li Rojavayê Kurdistanê, sînor û têlên di navbera her du aliyan de zêdetir hatin asêkirin. Mehmûd Beşar ji Bakurê Kurdistanê ya. Li Nûşînê 8 salan feqetî kiriya. Dema ku sînorên nû hatin asêkirin li Bakur ma û malbata wî jî li Rojava ma. Mamê Mehmûd dema ku xwestiya were Rojavayê Kurdistanê, ji serhedê ta Dirbêsiyê bi qasî 600 kîlometran ji hev dûrin, bi meşê hatiye. Mehû nîvekê dirê demaya. Serxet û binxet hebû. Ne qereqolê Tirka hebûn, ne têl hebûn, ne binbe hebû, tiştek tune û bes ev hesnê Fransa hebû. Ew ittifaqiya Lozanê bêçî çûbû serî. Hesin hebû welatê me hatibû qesmandin. Hinek çûbû bi Tirka re, hinek bi Ereba re, hinek bi Iraqê re, hinek bi Îranê re. Em hatibûn qesmandin. Demekinek, tarîxekinek derbas bû îja Tirka ew قلوبكي خاكرن قرقول وتلمان عدانين وبنبا دانين خلكي سوري وتركي شافدو قتيان برد جو سرخت وبنخت إذا شافدو قتيان بجاركي أسفخال ورما وأهلمي باب وكالمي وبراهمي وخلكيمي الملك جندي ملك تابعي درويسي جندي مال عربوي Lozanê statûyeke navnetewî neda Kurdistanê. Peyman wekî bingeha polîtîkayên asîmîlasyon, qedexekirin û zextên sed salî yên li ser Kurdan tê dîtin. Ji ber vê yekê, heta roja îro jî Kurd peymana Lozanê wekî destpêka ferman û êşên xwe yên nûjen dihesibînin. Not only for itself, but has opened up new doors, broader ways for the further advance of